Encumena Xwecihî ya Dêrkê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê salvegera şeşan ya şehîdbûna Seîd Ehmed Seîd Eynê vejand. Doh Encumena Xwecihî ya Dêrkê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi beşdarbûna hemû endamên Encumena Xwecihî ya Nekesê û malbata şehîd salvegera şeşan ya şehîdbûna Seîd Ehmed Seîd Eynê vejand. Ji alî xwe ve Serokê Encumena Xwecehî ya Enekesê Elî Brahîm bavê Dijwar Xwecehiya Dêrikê gotinek li ser şehîd û pakrewanan û berevaniya wan di ber xaka Kurdistanê de pêşkêş kir herwiha malbata şehîd jî tekez kirin ku wê li ser rê û rêbaza wefadariyê ji welat re berdewam bin. Îro em li mihraba şehîdekî ne. Em li bîranîna şeş sal ya şehîd Ehmed Seîdê Eynê. Ez şehîdbîna Ehmedê Seîdê Eynê serî de el Rehma Xwedê lê be Hacî Seîd ez pîroz dikim li malbata wî û hemî kes û karî wî. Ji ber şehîd sumbila rûmetê û kerametê ye. Ehmedê Seîdê Eynê Seîdê Ehmedê Eynê perwerde bûye ji malbatekî welatparêz. Hacî Seîdê Eynê Şadebîna hevalên kevn ê kar kirî ji xeliya yekê Dêrikê de tevlî partî bû. Pir şik bûye bi vê rêbaza. Ji ber welê hêja û tekoşer û xebatker ji mala Seîdê Eynê derketin.